بریان ها ماماجه پیکر کو ممیوانه که لسر مجاره که گرنگ کو دقادا سیاستا نب دولتی دا دنگ وده اوجی حولا آسایکنا پیوندین ترکیه و هروها سوریه بسر پرشتیا موسکویه کو بریان ها جوین بریوه چونه و بریار دنا براسا و مهدا جی جوینن وزیرن دروین هر سه ولاتان لموسکویه بریوه بچن پرسیار اوه اگر پیوندین هر دو آلیان آسایی ببن و چارەنویسا اپوزیسیۆنا سووریایە چی لێ بهێتن کو 11 ساڵە تورکیا مادیەن معنەویەن پشتەوانیا vê opsiyonê dike di heman demda çarenivîsê Kurdan li Rojavayê Kurdistanê wê çi bîtin min mêvaneke birêz İbrahim Varlî bi sporê siyaseta derve û rojnamevan li Stenbolê didgelme bîtin birêz Varlî êvar baş tu bixêratî ji bo Kurdistan 24 destpêkê dixwazim şirove û nirxandina we bizanbim li ser asayikirina peywendiyên Türkiye û herwiha Sûriya. Evet, burada iki nokta var. Li vê derê du xalên giring hene ya yekem pêşhatên nava Tirkiyê ne ew jî Suriye ile işleri yoluna vererek ew Türkiye dixwaze bi hikûmeta Sûriye peywendiyê xwe baş bike ku Türkiye'nin seçimlere yönelik bir hamlesi. Yani böyle okursak tenê ne ji bo helbijartinên nava Tirkiyê ne de heman demê de hevsengên rojhilatan navarast jî tên guhertin li ser herwiha bandora Amerîkayê karîgeriyekî nû dike hevsengiyekî nû durust dibe Tirkiye li ser vê dixwaze cihekî nû bigire bi vê armancê bi rêveberiya Esed re dixwaze buradaki denklemin dışında kalır. Hevsengiyekî nû durust bike. Ji aliyekê Tirkiye hewla asayikirina peywendiyên xwe didetin digel rejimê. Di heman demda Mewlûd Çavuşoğlu dibêjîtin em weke Tirkiye wê piştevanê opsiyonê bîn. Yani ev çawa dibîtin ji aliyekê piştevanê opsiyonê bî ji aliyekê hewla asayikirina peywendiyan digel rejimê bidey. Evet tabii ki bir ikilemdir bu. Elbette eva du nakokine Türkiye aliyek dixwaze bi rejim Esed re peywendiyên xwe pêş be. Ali din jî bi opozisyona Tirkiye bi opozisyona Sûriye re jî hinek pêşatên nû hene heta na ew perwerde kirin raheynan kirin hevkarî kirin niha rewşa wan da guhertin heye nikare wan tenê bihile bi vê armancê lazim e hevsengiyek di nav wan da jî durust bike neçare siyasetekî dualî bide meşandin li Tirkiye her gavek û tê avêtin her çend wek nakokiyê diyar bibe jî Baş e berêz Varlî yek ji mercên Sûriyeyê ji bo asayikirina peywendiyan digel Tirkiyeyê li gorî zanyariyan nizanim heya çend fermîn e dibêjin yek ji mercên Sûriyeyê ji bo Tirkiyeyê ev e ku bi temamî opsiyonê ji welatê xwe derbixînîtin îtir piştevaniya opsiyonê neketin kewate pirs ev ye aya Tirkiye dê opsiyona Sûriyeyê bike qurbaniya asayikirina peywendiyên xwe Evet, en nihayetinde böyle bir taviz. Herî dawî neçare gavekî wiha bavêje. Eger opozisyona Sûriye bi hevkariyê bi
rejima Şamê re gav navêje Tirkiye dikare opozisyonê bi cih bêle. Ya giring li vê derê ev e ku peywendiyên navbera Ankara û Şamê ye û Tirkiye bikaribe gavên pêwîst bavêje. Ji bo heta niha peywendiyên Tirkiye bi opozisyona Sûriyê re di vê çarçoveyê de hatine kirin. Artık Suriyeli muhalif Edi Artêşa Azadiya Sûriye yan jî dijbereyên din di vê çarçovê de dikarin Suriye'de bir muhalefet rol bigirin. Şam yönetimiyle bir işbirliğinin ew pêwîst e opozisyona Sûriye jî peywendiyên bi Şamê re pêş bixe eger wan nebe Tirkiye opozisyonê bi cih dêle. Barês İbrahim Farlî bi sporê siyaseta derve û rojnamevan li İstanbolê digelma wî gelekî spas.